Ji bo ragihandinê û raya giştî, îro komkujiya Helebçayê 35 salan li pey xwe dihêle, lê heta vê kêliyê jî hîna gelê Kurd êş û birînên wê rojê ji bîr nekiriye û wê tu carî ji bîr neke jî. 16 Adara 1988an de rejîma Be'sê ya Iraqê çekên kîmyayî bi ser bajarê Helebçayê yê Başûrê Kurdistanê de barand. Di encamê de bi hezaran mirovên Kurd jiyana xwe ji dest dan û bi hezaran jî birîndar bûn û heta niha êşên wê rojê reş dikişînin. Di wê rojê de bi hezaran laşên zarokan, jin û mêran li erda Helebçayê rexistî bûn. Lê tevî vê dîmena bi êş jî mîna her carê cîhana bêbext xwe bêdeng kir û berê xwe jê guhert. Lê diyar bû ku planeke rêxistinkirî hebû ji bo tunekirin û qirkirina Kurdan. Em weke mamoste û xwendekarên Zanîngeha Rojava vê komkujiya li dijî mirovan û xwezayê bi êş bi bîr tînin û sûcdaran bi tundî şermezar dikin. Her wisa em bi bîr dixin ku heta niha hîn kiryarên tunekirin, qirkirin, koçberkirin û guhertinê demografîk ji aliyê hêzên dagirker ve ser bajarê Kurdan mîna Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî û her wekî din berdewam in. Em şehîdên Helebçayê û hemû şehîdên Kurdistanê bi vîneke xurt bi bîr tînin û soz didin ku em wan ji bîr nekin û asta têkoşîn û berxwedanê bilind bikin heta serkeftina mezin û pêkanîna armancên şehîdan. Şehîd namirin, bijî Helebça, bijî Kurd û Kurdistan, bimre hêzên desthilatdar û dagirker.